dembaş. Ez dixwazim di vê vîdyoya xwe de ji we re behsa Nevrozên Serhedê bikim. Hûn jî zanin ev hefte ya Nevrozê bû û zar û civana taxanda lastîk û tekerlek nehiştin, hemû berhev kirin ji bo roja Nevrozê êgir vêxin. Qet ji bîra min naçe çend sala berî vêya dema zar tekerleka berhev dikin, diçin tekerleka ser loda cînarekî jî tînin. Ji bo ba gihê nebe, camêr tekerlek dane ser loda gihê. Ew jî tam roja Nevrozê agir vê ketiye, lastîk avîtine nava êgir. Haydar dibe ku lastîkê ya zar hildana hayne Nevrozê. Me dîte ew cînarê me qîreqîr dide xebera dijûna dike û berbe Nevrozê tê. Çend cînar çûn ketin milê ya anîn kirin nava govenda Nevrozê. Dema çend tur govend geriya hêrsa wiya wî agirê Nevrozê de şewitî hêrs nema. Rastî jî wisa bû agirê Nevrozê hişê merve serê merve dibe. Me xwe jî dema em zar bûn ber bi dawîbûna êgir êdiyê ve mire ji bo ve nemire me zara cilên xwe ji xwe dixistin û davîtin nava êgir. Bi vegera malê dê û bavê me hêrsa xwe banyana me digot êdiya ew cilê zivistanê bûn çû hebe pêşiya me derbihare hayne. Çendekî berî vêya ji bo Nevroza ez û apê xwe dema daxifîn şaşaya apê min tiştekî balkêş got. Got bazarcığa dîgorê da me heya sala 1954 Nevroz pîroz dikir lê 5 şara şundatir qedexe çêbû. Balkêş bû ji bo min 54 da qedexebûna Nevrozê çawa dibû. Berî çawa dibûyê ez çawa pîroz dikirim behsa wêya bikim. Dîsa şaşa digo, digo me ser xaniya şeva Nevrozê, êvara Nevrozê, ser xaniya me agir vê dixistin. Dora êgir jî qasî serê şêniyê malê sal kevrên pan datînin dora êgir. Sibetirî em diçûn me binî sala mêzed kir. Sal kîjan ya kê jî diyar e. Binî kîjan salî de bihûcik hebûna qeder û qismeta wê salê ya wê malê serê wî kesiyan jî wê kesê bûye. Dîsa digot me dîtikê teneke, qutikê teneke serê dara da dikutan xaliya ber sobê dikirê û serdan niftir dişand û agir vê dixist. Em bi wan çira di nava gunda êvara Nevrozê digeriyan me stran digotin. Yalîkî da ser banada êgir vê dikeve ji alî din ve jî destê xort û keça da şêniyên gunda çira û nava gunda digerin û strana dibêjin. Şaşa xwe xwe digot, digot derbarê zarokatiya min û civantiya min da şeva min herî bextewar şevên Nevrozê bûn. Dîsa şaşa digot, ew dayîkên keça wê yan jî kurê wê ber zewacê ye kilorê şor dipatandin. Wan zarê wê nîvê kilorê dixwarin, nîvî jî dihavîtin ber kûçikan. Kûçik nîvê kilorê bixwara û berê xwe kîjan taxêda bikira, qismetê wê keçikî yan jî wî lawikî wê taxê yan jî gundê yalî wî alîn bûye. Wisa bawer kirine. Ji ev sala 1954 da fermandarek tê tabûra bazarcixê. Fermandar dibîne ki erê gund kurdin lê qet rojekê mîna roja Nevrozê kurdiyê najîn. Wê rojê ruhiyeta kurda tê guhertin. Camêr ji vê carê gundiyan dicivîne, dibêje ku çi karê we vê Nevrozê vî agirî vê şevê re heye. Ev şixulê fillan e, çend rûspiyên bazarcixa me dibêjin na evdê xwedê, me qal û bavê xwe ya ve dîtiyem pîroz dikin. Fermandar dibêje na, ez dibêjim êdî hûn pîroz nakin. Bi rastî jî wê rojê şûndatir êdî Nevroz bazarcixa me de nayê pîroz kirin, heya sala 1907 nehan. Di sala 1907 nehan da vê carê mamostekî ji Dêrsimî tê bazarcixa me maqal. Ew jî çîrokeke dinê derbarê Nevrozê de dibêje. Li gorî gotina
mamuse makal. Demek ki krala kebiye naviyo dehak. Dehak pır zalim biye. Sermilke uyda du birin dertini her birin eke da maarek. Hakim-i Lokman çare nabinin da uyda da hakime ki zalim kart emine uya de bece ku dermane birin e sermilke te mejiye zarane. Ve gavi kurt binde uyda ne her roj du zarre kurda dukuşa u mejiye vanatke sermilke hu. Demek ki şunda cellat aciz dibin. Roye zara ke dikujin, devsa zara ke ji berxa ke serje dikin. Zara dine bertidin. Ew zar li çiya dijin. Roja dorti kure kawai hasinkar ye heri piçuk. Kure in kuyye dine kurbani doye naha zeviya bide. Kawa xuxu diçe huzura dehaq. Qasra uya. Ledxe dehaq dikuje. Egir beri qasri de. Ew kesin çiya Ciya dat kevin, bajir u tehti deha kıldı ve şinin. Evci rok, tavili nava hamu mali gün bela buvu. Hafte nehanda, şeva nevruzi, agri disa bazar çıxam eve ketana. Başte bir amici, ezwe gavi, şaşhaf salime, makal, roja nevruzi, bitevi khortan, Tekerlek bir çubun ciyayın dora bazarcığı. Dora bazarcığı ama ciyane. Ciyayı parsık, topa şatır oluyor, topa pıçuk, ziyarete gül hayrani. Evara Nevrozi hemen saati de her derede agrivet ket ciyan. O keçü hortancı desti vanda çıra navagunda sıtrandı götün. O an çıra vadı geryan. Yeheri bektuarcı, ev kesin ki پینجی چاران حتی هفته نهان نوروز بیروز نکربون. او رابون قده خبونه چقاسی کیفه وانده هد. هیجی بازارجگامه به وی روحی نوروز دیم بیروز کرن.